Ji ber ku wekî YPJ tevlîbûna me ew qajinê ku li Şengalê hatin rewandin, ew qajinê Kurd ku tên firotin her roj li nava bajara de. Em wekî jinên Kurd em tevlî vê hamlê bûn, beşdarbûna me vê hamlê ji bo ku em bibin bersivekî ji wan re. Her roj gelî me, her roj zarokî vê gele tên qetilkirin ji ber vê. Wekî jineke Kurd min vê YPJ xwe digirim. Yanî ji bo armanca min yanî rastî ez pir heyecan im çunke vê hemlê de xwe cihê xwe digirim. Ez dixwazim yanî pêş de biçim tê here pêş de şîna xwe bigirim ji bona çatan yanî înha bikim ez armanca min ev e. Dixwazin jin her wekî koylek bî wekî bindestek wan e ku ew pêçe dadine ser wê ya rast ez bi xwe dibînim ferqî li hemberê min dê çêdibî. Weke YPJ bi rastî jî di hemû mecala de yanî pêş ketiye yanî. Mesela em bêjin di milê eskerî de, milê siyasî de yanî bi her awayî ev ê wêne heye û bi taybet milê eskerî de çunkî her kes bi çavekî biçûk li jinê mêze dike. Temam bira tirêk sinekî xwe bide paş heta ku ew dibin.